Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Ji bo raya giştî ya demokratîk, di sedsala 21 de hêzên kapîtalîst êrişên xwe li ser jin, civak û xwezayê zêdetir kiriye. Ji van şeran yê ku herî zêde bandor dibin jin û ciwan in. Li hember zihniyeta zilamsalar ya 3000 salan têkoşîna jinan wek îro her berdewam kiriye. Li hember hemû êrişên pergala kapîtalîst ku jin tine diesibîne, bî îrade dike û dike keybanûya metayan, jin xwedî hebûna xwe derdikeve û li hember êrişan ber xwe dide. Ji dîrokê heya roja me ya îro jin her roj bi kuştin, tecawîz û tundiyê re rû bi rû maye. Li hemberî van êrişan yê ku jin biparêze jin bi xwe ye. Bi saya fikir û felsefeya Rêber Apo jin ketin ferqa hêza xwe û li hember hemû êrişên derve hêzê xwe parastinê ava kirin. Di Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk de ku Rêber Apo bal dikişîne ser netewa demokratîk alternatîfa pergala kapîtalîst e. Bi pergala netewa demokratîk mirov mirov dikare hebûna xwe bidomîne. Ji bo rêxistinkirina netewa demokratîk pêwîstî xwe parastinê heye. Ji bo ku mirov hebûna xwe bidomîne xweparastin xala esasî ye. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi pêşengtiya jin pêş ket, bû îlhama tevayê jinên cîhanê, jin li hember êrişên derve û hundir ji bo parastina tevayê jinan YPJ, Yekîneyên Parastina Jin, ava kir. 2014 an di êrişên DAIŞ'ê de di eniya pêş de yê ku şer kir, ber xwe da, tirs û xof xist dilê çeteyên DAIŞ'ê şervanê YPJ'ê bû. Bi pêşengtiya Arîn Mîrkan, Silava, Bêrîvan, Rêwan, Lêgerîn û Barînan de berxwedanek mezin pêş ket. Di êrişên DAIŞ'ê de jî hat dîtin ger jin ne xwedî bi hêza parastinê be wê bi kuştin û tecawîzê re rû bi rû bimîne. Di pênc şeşê çileyê de ji aliyê çeteyên HTŞ li ser Rojavayê Kurdistanê êrişek berfireh dest pê kir. Di van êrişan de ji aliyê çeteyên ku ti eleqeya wan bi mirovahiyê nîne cenazeyê Şehîd Deniz Çiya ji bînayatan avêtin, porê şervanekê YPJ qut kirin û bi sedan mirovan qetil kirin. Bi van êrişên xwe yên hov çeteyên HTŞ xwestin tirs bixin nav jinan. Lê şervanên YPJ'ê paş de gav neavêtin. Li hember hemû êrişan bi egîdane şer kirin. Dema mirov van kiryarê van kiryaran bîne bîra xwe, xuya dibe ku li hember çeteyên HTŞ'ê pêwîstiya jinan xweparastinê heye. Xweparastin ji aliyê dewletan an jî hêzên derve nayê kirin. Her kes bi xwe divê parastina xwe bi xwe bike. Dema mirov xweze jî mêze dike bi xweparastin di zindiyek nîne. Ti zindiyek nîne. Her zindî parastina xwe bi xwe dike. Beriya niha jî bo girîngiya xwerêxistinkirin û xweparastina jinan ji aliyê keşeke ve hemû hemleya bi navê niha dema jina jina ye hat destpêkirin. Di vê çarçoveyê de xebat hatin meşandin. Bi êrişên li ser YPJ'ê de jî hat dîtin ku pêwîst e wek jin Ji bo ku hebûna xwe biparêzin pêwîstî hêza xweparastinê heye. Di van êrişê HTŞ'ê de jî hat dîtin ku ti ferqa HTŞ û DAIŞ'ê ji hev nîne. Niha ji Rojavayê Kurdistanê garantiya hebûna jinan û civakê li hember hikûmeta demkî ya Şamê nîne. Serdema ku behsa modernbûnê tê kirin di hemû beşên civakê de jin tê de cih digire. Hikûmeta demkî ya Şamê bi derxistina hinek qanûnan hebûna jin têne dihesibîne. Lewma ji bo pejirandina statuya YPJ divê ti astengî ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê neyê derxistin, statuya YPJ bê pejirandin. Li ser vê esasê di 27 ê Nîsanê de ji aliyê Platforma Hevpar ya Jinan kampanya hat destpêkirin. Keşekê xwedî li vê kampanyê derket û banga tevayê jinan kir. Em wek Meclisa Îştar banga keşekê xwedî derdikevin û ji bo pejirandina statuya YPJ piştgiriya xwe diyar dikin. YPJ hebûna jinan e, YPJ hêviya jiyanê ye. Heya ku statuya YPJ were pejirandin em ê di nava çalakiyê de bin. Jin jiyan azadî, bijî berxwedanê YPJ, em hemû YPJ ne. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî berxwedana YPJ! Bijî berxwedana YPJ! Bijî berxwedana YPJ! Jin jiyan azadî.